Bijî berxwedana Efrînê. Derketinê me nihanî li vê asta saê em dixwazin yanî em vegerine erdî xwe vegerine ser axa xwe a yekemîn e ji me re. Yanî bû demeke bû haqasa sal yanî em ji gundekî heta gundekî ji dîwarekî heta dîwarekî ji malekî heta malekî yanî heta vê derê bes e. Yanî berê digotin ji bo demcê û ji bo milet radikin û amta nihanî temam bû demiş çêbû yanî tişt nema. Yanî em dixwazin ji dewletê Sûriyê û em dixwazin ji wekî gotinê ji rêxistinê vî meselê hel bikin, vî tiştê ma hel bikin bes e yanî. Miletê Efrîn vegeriya temam e. Wekî gotinê dest bi balê serê kaniyê ki miletî serê kaniyê kirin. Temam hêdmanî gerek e miletî me jî miletî Şehba miletî Şehba heta îro kesî pê dey nekiriye, kesî tiştek negotî tişt. Me negot tişt. Ser giştî tayî do yanî asayîş Medrese medrese digere, cih cih digere, ji milet re dibêje 24 saeta hûn ê medresa boş bikin. Medresa boş bikin em ê ku de biçin? Mol tune ne, her derek tune ne, em ê ku ve biçin yanî? Me re dibêje wellahî were 24 saet in ku ve diçin biçin. Mişkile nake wek me li erdê bimînin. Mişkile nake bila zarok jî li erdê xew kin, mişkile nayê. Zarok nameşe li erdê xew kin. Dibe îro zaroka nav zaroka yanî. Ê nizam em dixwazin wekî gotinê ji dewletê û ji vê rêxistinê meseleyê Şehba jî çareser bikin, vî miletî vegerîne ser mala xwe, ser axê xwe, ser erdê xwe. Û nizam em vê tiştî dixwazin û em wekî gotinê her tiştek ji me qut kirin, de'mê ji me qut kirine yanî. Yanî nizam dev ji me berdan yanî rêxistinê nizam. Ez nizam çavî xwe ji ber me girtî lê xelas tiştî xwe temam bû dev ji milet berda nizam. Ya wekî vê tiştî dibêm jî dixwazim û dixwazim yanî dima bes e milet vegerê ser erdê xwe milet wekî gotinê aciz bû milet ji herdê xwe derket. Em naxwazin tiştinî din derbas bibe em naxwazin mişkilene ji haw mestir bibin em naxwazin muzahara ji haw mestir bibe yanî. Em naxwazin yanî em vê tiştî dixwazin wekî din em dixwazinî ji rêxistinê û ji dewletê miletî şeba vegerînî ser axê xwe ser erdê wan. Bi em vê tiştî dibên û serkeftin bê ji her derê re. Derkevin bi meşê mafê xwe bixwazin. Derkevin bi meşê mafê xwe bixwazin. Em miletê Efrîn in, em miletê Şehba in. Em bû dew çar sal guçber dibin. Em em ji Efrîn derketin, em ji Şehba derketin, em hatin Reqê, em ji Reqê jî derketin. Em hatin Qamişlê. Mahaliye Tura, Qamişlo. Yanî medrese jî li yak miletê Efrîn û Şehba nedîn. Haqa me şehîd da, me haqa birîndar dan. Ka şehîd me, ka birîndar me, ka quwetid me eskerî. Em vê quwetê xwe narin ti dera. Em emen dixwazin û selem dixwazin. Em naxwazin wergî herin serdaketî, em dixwazin bi serbilindiyê herin cîwarê xwe. Em ne aşiqê vi derê ne û em ne aşiqê medresa ne. Bes e artıq. Hîn quwetê asayîş tê, dibe 24 saet bi we re heye. Menê çi? Ma em jî milet in. Em jî miletê Kurdî em bû va zimanî Xwedê va zimanî da me hemû va şerê li ser serî Kurd dimeşe ji bo va zimanî. Zimanî dayikê em tu carî jê dest ber nadin. Em jî ser heqê xwe xew nakin. 24 saet mihle em jî 24 saet amade ne em li kolana ne.